ام پشتوان مامۆستای خۆنە کۆ پێدا چۆن لەسەر خشتێ یê مۆچابێتە kirin taybet Wezareta Perwerdê Rêveberiya Giştiya Perwerda Parêzgeha Dûkê ku moçê mamostayan heyvane bihête dan bêguman em dakokê her dem lê dikeyn. Her wasa pêda çûn li ser sîstemê paşkewtiyê ku nû hey. Lê em ji bîr nekîn. Mamostayên me jî wekû beşeke hemî kertê dîsekterê diyê li Herêma Kurdistanê. Gaziya me yan daxwaziya me rewşkirina jiyara ya fermanbera giştiya û taybet em wekû Rêveberiya Giştiya Perwerdê ya mamostayan dibêjin. Lê ev rûkê jî gel van bar û doxê niho û hewl û bizavên Wezareta Perwerdê gel Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev pêngava hatiye havêtin jî her çawa bît pêngaveka baş e. Her çi pêngav bête havêtin ji bo çi bû hatin û çûna mamostayan bîn yan her zêdekirin bît yan pêngaveka bît bo baştirkirina rewşa jiyara mamostayan me tiştekê pê baş e. Lew me dibêjim mamostayê me tayên ku ji derve dihokê tên çin. Bo çend cara hatine def me û em gelekirîn îşine xarê û çend hatine bi sê cara destgelwan rîştin me xarê û hewl û bizavê me bo baştirkirina yan çê dîtina delîveyekê ku barê wa sivik bibî hatin û çûnê bikin bo ji derve dihokê jî berdewamin. Me divêt em vê bo hewe bêjîn. Dergehê Perwerdê her dem yê vekîlê beramberî mamostayê me ezîz û xweştivî. Em ji dil spas wîstê wan yê ku her nebes evro zorofê cuda cuda da hemî gava ku xol qutabxanê me li qutabiyê yên parêzgeha Dûkê ku rokîçê şehîda ku rokîçê fermanbera ku rokîçê xelkê me li parêzgeha Dûkê xwelekiriya xudan û hewl û hîmeta wan çawa sala par sermedaborî hîviya me ew ev sala jî sala derbasbûna bît serhemî qeyrana û welatê me avandan bît û pêşmergên me serferaz û serkeftî bin berokê çerîda û nehiya Xwedê me bawerî heye ku ev tengaviya û ev qeyrane dê wextekî nêzîk de bi ser me de borin.